Dubare çaxê we bixêr. Eşkere bernameyên li ku tewerê konferansê me ê şeşê Êzdiya Êzdî û Êzdiyatî berokova yan jî Êzdiyatî wê çawa bê parastin ku we tewerê serekî ye. Êzdiyatî wê çawa bê parastin. Êzdî û Êzdiyatî yanî goşt û hestî. Êzdî wek milet, Êzdiyatî wek kirdar, bîr û bawer, rêûrism. Sexbêrkirina her duka pêk ve mîna sexbêrkirina giyandarekî ye tu goşt û hestiyê wî sexbêr kî. Sebaret pirsa êkê çawa Êzdiyê bêne parastin, ev e behremtir girêdayî polîtîkê ye. Û bi rastî ez jî xwe nabînim swarçakê vê meydanê. Siyasetê bi wan siyaset û biling û werçepkê wê her kes nikare wî barî hilgire û dane ser milê xwe. Lê bo perwerdekirina Êzidiyatî ez bawerî pê gotina mezin tînim ku dibêjin şiv terît ba gopal. Ji kiçkatî de perwerdeyeke rêk û pêk. Destpêk jî ji nav malê dayik û bab ka qutabxana serekî ne ya destpêkî ne ya perwerdekirina kesê kesayetiya mirovî. Lê rast min got ne siwarê zîxê polîtîkê me carûbar bê hemdî xwest Hulizî me nav polîtîkê de. Birayê min Şêx Eydo zanî. Jiyan jî bê bê polîtîk nameşe. Jiyan bê siyaset nameşe. Ji bo destpêkirina min û prosa perwerda Êzidiyatiyê ku me ewilî çawa xwe perwerde kir, astengê hatîne rêya min. We dest pê prosesê kir, car û bar hindeka xwe dikevlê siyasetê kir û astengê li min re çêdikirin. Em vê bizanî Eger qutî berê Êzidiyatî çawa dihate parastin? Qewalên me di rûniştîne, me rêz û hurmet bi wan heye. Berê li Lalişê mehfel hebû, digotinê mehfel û civata ruhanî bi zaravê îro. Babê Şêx jiyan îxtiyarê mergehê hebû. Serperiştiya wê mehfelê dikir. Du, me gera qewale hebû. Komeke qewalê qewlûbeyt zan, ilimdar, mîna îro we gudariya wan ciwamê ra kirî, li nav miletî digeriyan gund bi gund we êzdiyatî ji wan ra, rêya êzdiyatê ji wan ra vejiwart. Wan koma qewale jî Meznek hebû digotinê meznê qewala serweriya wan dikir, rêberiya wan dikir. Wan qewala êzdiyatiya me ya durist parast. Ne ku qewal dirûştine li gelek mehfela min gotiye, bi erebî min nav wan li baş ku behzayên digot, El qewalûn humul wi'a el emîn li hifzil êzdiyatî. Wan gelek qurbanî jî dayne, çi li bakur û çi li başûr û çi li Şingarê û li derê dî. Gelek gelî me heyne dijne geliyê qewala. Cerde hatîne pêşiya wan e û qewal kuştîne û û ew xêra li gel wan ku hatiye komkirin da bigehînine Lalişê talan kirîne. Ji bilî Babê Şêx Xitiyarê Mergehê û Koma Qewala ma micewîrê di gunda jî hebû. Gerek qewilzan û ilimdar bana. Şarezayê Êzdiyatiyê bana. Ji bilî micewira me Qewlbêjit xwebexş hebûn bi zaravê îro. Qewlûbeyt fêr dibûn, fêrî qewlûbeyta dibûn û bo miletî li hilkefta digotin. Çar, Şêx û pîran jî wezîfe hebû. Îro ke bes em ê mafê xwe zanîn lê em wacibê xwe nizanîne. Şêx û pîrên me gerek qewilnizan bane, gelek ilimdar bane. Wel nav mirîdê xwe digeriyan salê carekê bi kêmasî. Rêya Êzdiyatê ji wan re vejwar. Ji bilî şêx û pîra û birayê axretê. Me qutabxanêt qewla hebûn. Li Êsivnê, Pîrxidê Êsivnî hemû dibêj nas ha. Berî berî sedsalekî Pîrxidrê Êsivnî navdar bû, medresa qewla li Êsivnê vekiribû. Babê Şêxê babê vî babê Şêx gotiye ez li ber destê wî fêrî qewla bûyma. Babê Şêx Hecî yanî bapîrê Şêx Eydoy. We gelekê dî. Li Başku Behzanê qewaliyaz got, got bin bistanê zeytûna got ev bistaneke gotinê bistanê Barzan. Yanî medresa dînî lê hebû ya qewla wezan mamosta Doktor Zerdeşt ew taybetmendiya wî ya gramera kurdî zan ji regê firmanê zanî ji çawikê zanîn yanî marîfet medresa da medresa marîfetê li Başku Behzan hebû li Xetarê jî hebû li Şingarê jî hebû û li gelek deverê diyê Êzidiyan. Van teva li hilkefta û li gera Êzidiyatî xwe dan dikir. Çaxê firman serê babkatiyê me de dibarîn, yê dihatin kuştin, dihatine kuştin û qirkirin yan jî êqsîr kirin, wextê êqsîr dibûn jî bi zorî bisilman dikirin yan jî bi kom kom ê qarîba koçber dibû teriqî çû cihekî emanetê. Yan jî hindeka xwe serê çiya da, ji kefta da, di asêgeha da disitiran. Ji vê ji encama van firmana ziyaneke geleke mezin bi Êzdiya keftiya. Me wek goftî du firman û wisa bi serê me hat wisa heta firmana vê di me ya şûm ya DAIŞ îna ser Şingara birîndar û Başku Barzanî. Me hema dinyayê bi çavê xwe dît Êzdiya wextê digot Allahu Ekber tiliyê xwe bi guhê xwe dikirin. Hingî firman vat hatin. Ber li ber bangê Allahu Ekber şîrî destê bû serê wan birî. Me got ew ciyet ew ê xwe ciyet asêgeh da diman dîsan lê kom bûneve û li êzdiyatiya xwe xwedan derdikeftin û xwedan dikirin. Yan jî ew ê teriqîn û bi kom kom eşîret eşîret çûna Ermenistanê û Gurcistanê dîsan Li zimanê xwe, li kulturê xwe, li ol û baweriya xwe xwedan derdikeftin û diparastin. Lê niho di vî sedsalê borî de taybetî jî piştî Cenga Cîhanî ya Êkê Êzdî gelek perîşantir bûn û koçberiya tak tak dest pê kir. Êk çû Fransa, êk çû Amerîka, êk çû Astralya, êk hate Almanya û Ne wekî berê koç, kom, çon, eşîret gelek çoyan, gundîl gelek çon û xwe disitirandin pêk ve. Her yek kefte di qulîçikekê de. Li welatî jî sererayî ev her şeş layenên me behs kirîn ku li dirêjiya dîrokê de êzdiyatî parastin, terzê jiyanê hat guherîn, têkelî çêbûn. Me dît li welatî jî êzdiyatî nayête sexbêrkirin bi vî rengê klasîkî yê berê. Li gel rêz û hurmeta me bo rolê wan. Lê em pêtivîne mîkanîzmeke nû. Taybetî jî çaxê me dît ez ê Êsivnê behs kem, nimûneyeke pêkvejiyanê bû, Êsivnê, Senterê Qeza Şêxan, qutabiyêt êzdî lê bûn, êd krîstiyan lê hebûn, ed êk polê de, ed êk klasê de, êd kurd êd misilman lê hebûn û kitkita ereb jî ev êd hatine êsivnî. Wextê bû dersa dînî, mamostayê dînî dihat, got krîstiyan derkevin, êzdî derkevin, bes misilman man. Me digot ev çi ye? Em hevalê têkin wê mehlekê. Ev ferqa nav me de nebûye. Min gelek tapyanê dikin, hediya dikin. Ev çi ye? Em derdê xistîn serma bel ber sermayê û gerim be jî ber rojê. Û ew sak polê da diman. Wextê ji polê derdiketin çavê xwe li me sor dikirin. Xêr e. Nizam mamosta çi bo wan gotibû? Çawa perwerde kiribûn? Perwerdeyeke şaş. Perwerdeyeke bêtifaqî, derziya bêtifaqî bêxte nav wan. Em birayetiyek, hevaletiyek ji polê derdikevtin, çavê xwe masor dikirin. Serateke kurt ê bû bêjim min di kitêba xwe jî de behs kiriye. Em li klasa heştê bûyn, sala 64ê mamostayekî Mûsilî hat dersa êzdiyatî bo, dersa dînî bo me digot. Hat got, Yala yala inî ê dîn ney bila derkevit. Em û Krîstiyan derkeftîn. Piştî hingî. Bayekî tazî te hat em recifîn, em çûyn me derga xwe te. Me got mamosta te bo jî bê. Got pa ka dînê we, ka kitêba we ya ezmanî, ka nê pêxemberê we. Deh pirsiyar ji me kirin min cewab nebû. Hevalê min Şêx Xelîl û Xidir Qewalî jî cewab nebû. Êd Krîstiyan hêşta got indna Încîl me çi ye? Ew girê dilê min de roj bi rojê mezin bû. Heta sala 67ê Min qarî ez hindek duayêt Êzidiya guhdarî bikim. Min rênî xir metha Xwedê ne. Bes gotem nademe te vê tu ji ber key ser dil. Ser min got ez nikarim da minî min nivîsî. Gotema te ji ber kir deme va wextê min ji ber kirî min dayê va nav avê helan û derza dîwarekî got gunê ye. Ew ne naxibûn wextê we dikirin. Cî bi serê wan hatin. Ev mereqa dilê min da ma heta Prosesek hebû li ewê yanî li cenga cîhanî ya yekê wextê medreseyê fermî vebûn li welatê em li Bakur û li rewşa zanin lê li Başûrî medreseyê fermî vebûn got ne êzdî ew ji werine medrese babkalên me got na neku hûn dersa Quranê an Încîlê bidene ber neçûne medrese. Bo dîrokê dewê bêjim, li Ermenistanê nizar li Kurdistanê mamosta Esker belkî bi tir ser rast kir bo min. Yekem qutabiyê Êzidî çû bite medreset resmî Ûsif kurê Hesen Begê, vê dimayê Ûsif bi navê Ûsif Begê hate navkirin wa kefta perlemanê Rûsî jî ne mamosta Esker. Parlamenta Ermeniya. Li Başûr jî Smaîl Beg Kurê Çol Begê, Smaîlê Ebdî Begê Çol Begê, li destpêka salên bîsta kurê dixwe verekirine medresê ne bes kurê dixwe kîja xwe jî wan sax hatû verekire medresa qutabxana Amerîkî. Bes dersa êzdiyatê lê netate xwendin. Vêca wextê çûn çekê çavê wan vebûn, çekê a ew bûn, pîremêrd me got, oh ev ji dest derkeftin. Stapekê lê bidin bila neşine mekteba. Salê çila de dîsa ew prosesa xwendinê jî gelek lawaz bû. Heta du qaymeqamekî kurdperwer bi nê Rehmetî Şakir Fetah li Şêxan bû qaymeqam sala 48ê wa hingî Seîd Qezaz ew jî kurd bû waliyê Mûsil bû. Mîrê Şêxa û babê Şêx û mezinê Êzdiya eşt kirin ku zarok xwe virêkene mekteba bila dersa dînî jî bixwînin. Got em navirêkin ne ku hûn Quranê bidin û got na ne bila dersa dî Êzdiyatiyê bixwînin. Ê kitêba tiştekî nivîsî me nebû. Got min cewrê di gunda werin dersa bêjin. Herêk min cewrek li gundê xwe dersa êzdiyatiyê digot. Min cewr jî nexwendevan bû. Kitêbek tiştek ji ber dest nebû. Ew ê prosesê ya lingekî lengo lengo lê çêtir bû ji neyê. 63 Ebdulselam Arif kodeta kir wa dersa dînî li êzdiya û krîstiyana qedexe kir. Ew piçika ronayê ya hej nema. Girêya me ji dilê me de roj bo rojê mezin bû. Heta sala 88ê hikûmeta Bexdayê ji naçarî rê da Krîstiyano got ehlê diyanetê dî ji dikarin dersa xwe bixwînin. Em çûne nik ez û mamosta Xelef Xidir rehmetî yê Siyanî yê di xelkê Şêxan nasên. Em çûne nik Tehsîn Begê me got mîr derfetek çêbûye dersa dînî dikarin bixwînin. Got baş e. Bes em çi bikeyn? Me kitab nîne. Min got tu emir key ez di heyvekê de eger ne heyvekê du heyva dê kitêbekê çêkim. Got dê çi çêkey? Min got bi zimanê Kurdî qewlûbeytê me zimanê me ne. Û got dê bela xwe ji me veke serê serê ew bin kum kîdayê baş e. Hikûmet qebûl nakir. Bi rastî jî hikûmetê hingî qebûl nedikir ku bi Kurdî em dersa dînî bixwînîn. Noto yekê serendan li Başûr çêbû, parçek rizgar bû, qederekî demokrasî lê peyda bû, me bingehê Laliş damezrand, piştevaniya Hikûmeta Kurdistanê, li bin ala Parlemanê Kurdistanê و ew hizra, ew birîna dilê min da, min bi derfet dît, min rabû kitêbek berhev kir bi navê got neke got Şêx Elo dayî min birayê min Şêx Elo got tiştê bê te li ser zimanê min vêt ez bêjim û tiştê Pîr Xidir vêt vêt biket. Ew kitêbek me berhev kir. Ev kitêbe min berhev kir û hate çapkirin û wek proje me pêşkêşî Wezareta Perwerdê kir. Wa Wezareta Perwerdê min sek berîngî ji da Mam Celal, berêz Mam Celal wek da bi Felekedîn Kakê gihête berêz Kak Mesûd. Min sek da Serokê Perlemanî weke birayê min Şêx Îdol Bîrê min gotê belkî tu qarî bigehîye bavê Şêx bêjî tiştekî wisa li ber destê ba ta destê ba we bigeheteyê. Her wisa me nisxek bo mezinê qewala ji virê kir. Lê destê me wan nedigeheşte yek. Bes Wezareta Perwerdê bi sipasî ve wek erkekî netewî û wek mafekî me yê rewa çap kir. Wextê çap kirî du sal hate xwendin êk kitêb bû bo klasêk heta klasa şeş. Piştî hingî hevalê min Bingê Laliş bi spasî ve ew kitêba bijare kirin, lijnek pekîna û ew kitêba bijare kirin û careke dî çapa bijare li 98ê çap kirin û prosesa xwendinê berdewam bû. Piştî hingî qedera min kefte Almanya, bajarê Oldenburg, mala Êzdî ev hêlîne çêkir, Xwedê xêra wan qebûl ket, wextê wan ev hêlîne çêkir û em hema qestê kir, me gotê gelo zarokên me, ewan got, got xema me zarokên me ne, ne ku zimanê xwe ji bîr ket, ne ku kulturê xwe ji bîr ket, vêt em hizrekê bikin çawa bi wan, min gotê prosesek me li Kurdistanê dest pê kiriye, hûn çi dibêjin em lêre jî gotî gelek baş e, ew bû. Me kitêbek berhev kir bi sê pişka, bi sê cuz'a wek sîstemê korsa, korsê destpêkî, erste kors, wa zweite kors, çend ma? Bes in. Bes in, bes in pênc deqa. A ev kitêbe pişka yekê ye bo erste kors bo zarokên Êzdiya, min xwe jî salekî fermî Hikûmeta Oldenburg meaşê min di rêya mala Êzdiya re da, min dersa Êzdiyatiyê got wa pişka duwê û sêyê jî wa di kompîterê wan de bi sedan wê nivistiye nizam boçî bila ew ciwab bikin. Mamosta Esker û Kekê Şahab. 2003 Hem deverên me temametî rizgar bûn çûyne Kurdistanê. Hevalê min Biringeyê Laliş xebata xwe bi tir xemilandin, bi tir şarandin. Dersa Êzdiyatiyê li deverên mayîn jî Şingar û Başk û Behzan û û Berbin û Benkendî jî dest pê kir. Seranserî Êzîdxanên Kurdistanê ya Başûr dersa Êzdî hate xwandin û ewan rabû kitêba Êzdiyatî Bo qonaxa navincî jî danan, lijnek çêkirin li bingehê Laliş, bo qonaxa navincî jî danan, ji klasa hefta ta na. Piştî hingî Doktor Mamosta Ebdulezîz Teyib wezîrê perwerdê bû, gotî firset derfet e bo we hûn heta klasa 12 berhema hazir kin êzdiyatî û em ê deyna xwendin qebûl kirin û niho li Kurdistanê ev e 20 sal e Dersa Êzdiyatiyê bi zimanê kurdî yê şîrîn tête xwendin. Bingehê Lajnehel eve kir belku wergêrane elfûbêya latînî we virêkirine Senterlaliş li Bielefeld ne hejarê bira wa me înayne hêriş bîblotîka mamosta Esker û mala Êzdiya de heye a eve ji klas yek heta klas şeş bi elfûbêya latînî jî. Maya bêjim di van çar deqên mayî de gelo xwendina babetê Êzidiyatiyê çi mifatê daye bo me? Bo gelê Kurdistanê ji piçik rayî. Me got ji encamê firmanê dijwarê bi serê me hatîn û saykolojiya me ya herişî û hol me hatî ku em kovî bînin dûr û parêz bîn û baweriyê ne bi xwe bînîn, ne bi derdorî xwe û ne bi tecrûba Kurdistanî jî. Û lê dudil bîn, her tiştî dudil bîn û ev firmana dijwar jî bi serê me dihat bitir ew psîkolojiya herişan. Min nimûne jî îna ku telebên me wextê li dersa dînî derdikevtin çawa telebên me yê kurd yê bisilman yan yê ereb çavê xwe li me sor dikirin. Me got bilanê em, em jî miletekî xwedênasî, xwedêperêzî, kulturê me, dînê me bila bête xwendin. Ew bû hate xwendin tu no xortê êzdiya birênî li welatî Baweriyeke temam a bi xwe heye. Dixwaze dîskusyonê gel te biket êzdiyatî çi ye? Wê bûye nîv qewal. Eger nebêjin qewalê temam jî wê bûye nîv qewal. Bo her pirseke êzdiyatiyê me persivek ne wiha heye. Ne herê ku ji nixwe dibêje te. Hemû êk êk nawerokê xwendî. Ev e yek. Qewal bû xwendina babeta êzdiyatiyê du deqa bêna xwe li fira kem. Xwendina babetê êzdiyatiyê têlitin kesayetiya zarok û xortê êzidî xurttir bit, selingê xwe bisekinit, xwe ji kêmtir ji hevalê xwe nebînit, dînê xwe jî kêmtir ji diyanetê dî nebînit. Du, Dersa êzdiyatî bi zimanê kurdî tête xwendin. Ezmûnê klas neh û klas 12 ka ka sual sentral in, tu bîne telebê kurdê êzidî, telebê êzidî ji telebê kurdê misilman ê birayê xwe Dersa kurdî, zimanê kurdî zîrektir e. Boçî? Çunku hem zimanê kurdî dixwîne, hem dersa êzdiyatî jî bi kurdî dixwîne û li îmtîhanê 30% ser dersa êzdiyatî ye. Edebê kurdî çar sual tên, ê êzdî dua cewab diket û dua terk diket. Çar sualê dînî jî êzdiyatî jî tên, dua cewab diket, dua terk diket. Bergehê wî bo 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 ew ê bi tirê hey û bînî nimirê wî baştir in. Bawerî xwe hey, nimirikî baştir, fêrî kulturê xwe bit, bo her sualekê persivek heb bit. De baş. Dê bitir baweriyê bi xwe înit, dê zimanê dekî bitir zimanê dekî ku zimanê kurdî ye rindtir fêr bit, dê bitir şarezaya çand û kultûr û bawerî û dînê babkalit xwe bit ku êzdiyatî ye, dê bitir girêdayî axa xwe bit çunku lalişa nûranî kulîlka Kurdistanê wal walê. Urf û edetên me, rê û rismên me yê dînî hemû li Lalişê têne meşandin. Êzdiyê hêre û ê Ermenistanê û ê Gurcistanê û ê kê derê bit, miraza wî ye biçite Kurdistanê, biçite Lalişê xwe bi ava Kaniya Spî mor ke. Çimkû wê dersa dînî dixwîne dibêjite vir Êzdî bête morkirin. Hê bênê xwe nan û mastî pên û kawa bide girêdayî axa xwe jî bit bitir. Lê li dawiyê bi deqa dimayê ev prosesa kêmasiyê tê de heye. Her karekî tu bikey bêguman kêmasî tê. Taybetî jî ke tu kitêbeke menhecî danê ya xwendinê. Vê tu lijneke pispor danê, şarezayê zimanî bin, şarezayê saykolojiyê bin, şarezayê babetî bin, naverokê babetî bin. Ev hunereke takekesî bû hevalê min ji piştî hingî xemlan lê îro roj Sentralek Êzdiya çêbûye, 29 komela li Elmanya xwe daye yeke, li welatî prosesa baş bi rê ve çit, tinê hindek lengî kete tê de berî du heyvan çûn nik wezîrê perwerdê, Piştîwan Sadiq, me gotê me mîkanîzmeke ev e 20 sal e dersa Êzdiya tê tête xwendin li Kurdistanê, ev ê prosesê em wek bingê Laliş ez û birayê xwe Şêx Şamo û mamosta Şemo Qasim ke ew jî serperiştiyarê babetê Êzdiyatî ye, çoyê me dîdarek li gel kir, me gotê vê prosesê mîkanîzmeke nû divêt bo xurtkirina babetê Êzdiyatiyê, destê xwe li sîngê xwe da ku ez hazir im û em belkî rêveberekî harîkarê rêveberekî giştî li perwerda Dihokê bo babetê Êzdiyatiyê danî da pirsiyarê sentral. Nûjenkirina anî serrastkirina menheca, tenqîhkirina wan, ew pê rabitin û stafê wî. Ew li wê derkê, li vê derkê jî birayê şa bila gudare min biket, diktorê me tehemul nekir ço, rêya wî ye dûr e. Bila nê ev komelê di me sentral çêkirî, vê prosesa xwendina êzdiyatiyê, em ê dibêjin em çawa êzdiyatiyê biparêzîn, vê prosesê geşey pê bidin, bitir bixemilînin û lijnekê jî çêkin, ev naverokê îro li ber destê me, kondeka keda me jî bi xwe kire ser navê xwe. Li Holanda du birader e kitêba Êzdiyatiyê bo ew. Li hêre jî biraderekî wela ciwamêr ku ku Pîr Xidirî tiştekî wisa çêkiribû. Kitêbeka çêkirî xwendina Êzdiyatiyê û navê xwe li ser danayî. Bila lijneke bit, bila lijneke bit vî babetî bitir bixemilînit, bitir kor ket ev babete dihêlitin Gencê Êzidî bi tir bawerî bi xwe ve bitin û girêdayî axa xwe û zimanê xwe û kulturê xwe bitin û şiv terî bite gopal û spas.